Peymangeha JWL li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û bi piştevaniya welatê Swîsre korsên zimanê Îngilîzî bi xelkên penaber û derbider û her wiha xelkên Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bi şêwakê xwebexş pêşkêşî xelkê dikin. Hevrêzkar Emîn Mecîd Mihemed ji Kemîraya Arke re ragihand ku me projene nû hene wê di xizmeta xwendevanên ku li peymangehê de beşdar dikin û kesên ku yekim derdicin û eger derfet hebe weke mamoste li peymangeha JWL têne wergirtin. Peymangeha me peymangeha JWL e, Jesuit Worldwide Learning. Dema me li rexê Ewropa tê di Swîsra. Me liqa Hewlêrê sala 2019 ê vekir û mebesta me li danana wê peymangehê fêrkirina gencê di Kurdistanê ew ê derfeta wan nebûwe ku dersê bixînin. Yan dersê xwe berdewam bin bi her sebebekê. 80% teqrîben penaber in, 20% jî yanî penaberê ew ê nav Îraq jî ew bûne displaced, ciyê wan guheriye. Em yarmetiya wan jî didin 80% bi 120%. Em çi sûdê madî vernagirîn. 100% me gelek telebe hebûne nûke hatine ser tîmê mamostayan û yarmetiya me jî didin, harî me jî dikin, gelek sax in. Me Duhokê heye, Silêmaniyê heye, Hewlêrê heye, Şingalê heye. Şingalê du merkezê me hene. Duhokê na Kempa Domîzê heye, Hewlêrê lêre ye ew merkeza me ye. Silêmanê jî heye, êdî Qereqoş jî heye. Nûke beşê me yê telîmî bîte sê tişt, bernameca bachelors, bekelorya, ew biraderê neşane wekû bêjin dersê xwe berdewam bin, dêşên bihên gel me û bernameca bekeloryayê dest bikin. Bernameca professional course heye, korsê pêşe, pîşeyê mirov fêre mirov dikin, bo îş û ev tiştan e. Erê ji herêkê wan teqrîben şeş mang pê diçît. Ya dîtir jî bernameca îngilîzî ye. Xwendevan Ehmed Mela Îsa got ku piştî bidawîanîna ziman, derfetên kar bêhtir li pêş wî hatine vekirin. Her wiha bang li ciwanan kir ku derfetê ji dest xwe bernedin û sûdê ji zimanê îngilîzî werbigirin. Min dixwest ez xwe ho bikime zimanê îngilîzî. Min behs kir ser înternêt li pir mahedan. Pişt re bi sidfê hevalekî min gote min got li vir mahedek heye çima tescîl nakî. Min tescîl kir, ez hatim vê re îxtîbar bo min kirin. Min ji kursî sisiyan de dest pê kir, B1. Ez min bi wan re temam kir hetanî kursî dawî. Ji xêrî zimanê îngilîzî jî min kursekî Qiyadet Selam şeş mang e diplom tê de wergirt li nefsê vê senterê. Pêşerojê faîdê gelek tiştan li me dike ji ber ku di şixulê me de bi xwe de îngilîzî bo me pêwîst e. Ê heger tu biçî cihekî nû yanî tu Bixwazî xelkekî nû bi zimanê îngilîzî bi wan re biaxifî dibê tu zimanê îngilîzî zanibî. Ez bi hêvî me her kesî ku îmkaniyatê xwe madî zor tune ne nikane biçe meahedê xas û dixwaze xwe di zimanê îngilîzî de pêşxe were vêrê û navê xwe tomar ke û îngilîzî berdewam ke. Ji aliyê xwe ve xwendevaneke Rojavayê Kurdistanê ku çend meh in li peymangehê korsên zimanê Îngilîzî beşdar dike, ji Arkê re ragihand ku wê gelek sûd wergirtiye û tekez kir ku wê berdewam bike ta dawîn kors. Salekê berê heva min re hevala min min re got senterek heye Îngilîzî me re niho dike. Xwe min tescîl kir berî salekê. Me B1 derçûn. Dwayî B1 xwend û B1 plus û B2 û C1 tewaw kir. Êsta sê mangî din Lingoskill heye û min Creative Writing jî tescîl kiriye. Dubare dixwînim şeş mang e teqrîben Creative Writing û Web Design û Graphic Design. Berê min îngilîzî zanibû bes ne zor yanî bes niha maşa elhemdulillah baştir bûme yanî. Ji aliyê xwe ve mamoste Sermend da zanîn ku hin korsên din pêşkêşî xwendevanan dikin û bi şêweyên cuda cuda. لێرە لە سەنتەر چەند کۆرسێکمان هەیە پێیان دەڵێن کۆرسی بڕوانامەی پیشەیی نزیکەی پێنج بۆ شەش کۆرس هەر یەکیان دەربارەی بابەتی جیاوازە لێرە قوتابیەکان بۆ ماوەی شەش مانگ دەخوێنن بە شێوەی blended model هەفتانە دوو ڕۆژ دێنە سەنتەر و بە ئۆنلاینیش ئێمە web portal ێکمان هەیە قوتابیەکان access یان هەیە لە ماڵەوە دەتوانن بیخوێن هەر کاتێک کە بیانەوێ و assignment یشیان هەیە واتە لە ماڵەوە واجبیان هەیە دەینێرن بۆ هەر کۆرسێک ئێمە university ێکی partner مان هەیە با بڵێین زانکۆیەک هەماهەنگیمان لەگەڵ دەکاتن ئەوان curriculum ەکەیان بۆ ئێمە داناوە و قوتابیەکانیش دەرەجەیان بۆ دادەنێن. Tê zanîn ku li peymangeha JWL bêhtirî 100 xwendevanî niha lê dixwînin û rêjeya 80 li ser sedî penaberên Sûrî û derbiderên Iraqî ne. Mehmûd Îsa Hewlêr, Ark.